Şeveqê hîna zû saet hefta em bi hevdû re şiyar dibûn. Berî her tiştî me pêşî xwezaya xwe û baxçeyê xwe paqij dikir. Em dirabûn me paqij dikir. Dû re bi hevdû re me taşteya xwe amade dikir û bi hevala re em bi hevdû re em ser taştê dirûniştin. Piştî wêna jî nava rojê jî ji derve ve gel dihat. Dayik dihatin, yanî her tim dayik li ba me bûn, me tenê nedihiştin û bi wana re em dirûniştin, me civata xwe bi wana re digirt. Yanî wek ku em jî yanî wek mala xwe me ew der didît. İlk defa böyle bir deneyim yaşandı. Dişile'deki öğrenciler açısından ekolojiyle ilgili çadırlar kuruldu, ekolojik bir kamp kuruldu. Beraber görev paylaşımı yapıldı, forumlar, paneller yapıldı. Siyasi açıdan ve ideolojik açıdan bir araya gelmeyecek olan gençler ve kitleler, STK'lar Hevsel direnişiyle beraber bir araya geldiler. Çünkü bu hepsini etkileyen bir şeydi. Tevahî li ser axa Kurdistanê êrîşek mezin li ser xwezayê heye. Ev jî ji xwe di hîdroelektrîk santralê yanî bi hesarê jî diyar dibe. Yani bütün yaşamın aktığı topraklardayız biz. E, suya sahip olan da bütün gücü elinde bulunduran demektir. Ev hişmendî li Kurdistanê xwe van demên borî de gele zêde kir. Lê ev tevahî li Tirkiyê jî wisa ye, li Karadeniz jî wan derê din jî.